yekem car e li Mosilê jinek di nava xelkî de strana dibêjîtin û bi taybet li cihên rûniştina roşenbîran. Ev jine nûkeya berheviyên xwe diket da ku beşdar bît di mihrecanên strangotinê de li ser astê Iraqê. Eşwaq El Mosilî deyka pênc zaroyan e û her ji temenê zarokîniya xwe heza strangotinê hebûye. Nûke dîwarê tirsê û şermê şikandiye û dergehê strangotinê bo hemî jinan vekiriye. Eşwaq pitir stranên Um Kersûmê û Esmehanê û zêdetir stranên klasîkî dibêjît. نعم حبي للغناء منذ الطفولة. Hezjêkirina min li ser strangotinê ye. Her ji zarokînî min heza stranê hebû. Belê min çi harîkarî yan destxweşî ji kesûkarên xwe nedidît û nedîtiye. Belê ez ya rijdim li ser vê çendê. Bi anehiya Xwedê noke rêka min ya vedibî. Bi harîkariya mamosta Fazil ku rahênanê bi min dikit. عن طريق الفيسبوك. Rêka Facebookê daxwaza hevalîniyê ji min kir û ez razî bûm ser hevalîniya wê û digel min peyivî. Gotî mamosta min bîneriya te kiriye li ser Facebookê. Tu muzîkjenî û bi nav û deng î. Min deng heye û dixwazim strana bêjim. Her çend e Mosil li salên kevn de yan ku salên heftêyan de ya bi nav û deng bû bi hebûna stranbêj û awazdaner û muzîkjenan û cihên taybet hebûn, jinan jî stran digotin. Belê ji berî hatina çekdarên DAIŞ bi dehan salan stranbêjin jin hatibûne binbirkirin yan ku jinan stran nedigotin û heta îro eşwaqê dergeh vekirî. المجتمع الموصلي صعب. Bo komelgeha Mosilê gelek bi zehmet e ku wergirin ku jinek strana bêjit. Gelek bi zehmet e û gelek bi zehmet e tu baweriyê bo wan dirust key ku jinek û xêzaneka bi nav û deng strana bêjî. Yekem car e keçek derkevît ji bajarê Mûsilê û strana bêjît. Me wisa guh lê bibû ku bav û bapîrên me digotin li Mûsilê jinan jî stran digotin. Mafê jinê heta wî radeyê hat bo binpêkirin ku li ser demê çekdarên DAIŞ dem û çavên jina Mîsilî jî nedihatine diyarkirin. Belê îro hewlên wê çendê têne dayîn ku jina Mîsilî bîte stêrek li esmanê strana Iraqî. Kawa Umer Dengê Emrîka, Mosil.